Bi dîlan û keyf û sema çendîn mezargehên Êzdiyan li deşta Mûsilê hatine vekirin ku li serdemê çekdarên DAIŞ gişt mezargehên Êzdiyan li deşta Mûsilê hatbûne teqandin û kavilkirin. Nahiya Beşîqe ku gelek ol û netewan bi xwe vedgirîtin û zorbey wan Êzdî ne. Ev devere bo mawê zêdetirî sê salan li bin desthilata çekdarên DAIŞ da bû û gişt cihên pîrozên ayînê Êzdiyan ji nav bir bû. Belê zorbey mezargeh hatine nîjenkirin û avadankirin bi harîkariya xelkê deverê. Ev jî kevintirîn mezar li Behzanî hate tevcirkirin ji aliya DAIŞ, terorîstên DAIŞ sala 2014 û îro xelkê deverê me kom bûn bo vê cejne siwarkirina Hilêlê û em ji memnûn in ji heçî xêrxwaz pişikdarî vê munasebe vê rêûrism. Îro em hatine êre, kom bûne lêre de merasîma danana roj ser quba Pîrbûk kurê Pîr Hesen. Em îro hatine çûnku DAIŞ DAIŞ ev mezara tevcîr kir û xirab kir û mekteba sûtand, qaa hemû sûtand ji ber hindê bi harîkariya gundî û xizmetkara hemû hate avakirin careke dî. Ew Êzdiyên beşdarî di vekirina mezargehan de kirî wesa diyar dikin ku hikûmeta navendî û hikûmeta herêmê pitir pîtedanê bi deverên Êzdiyan biketin û qereboya xelkî bihête kirin ji ber ku xelkê deverê gelek zerermend bûye. Êdî wela me divêt ji hikûmeta Iraqê merkezî, ji hikûmeta Kurdistanê îhtîmamek bidene van devera tawîza wan kirin, tawîzê tawîzê ya madî bi, tawîzê ya nefsî bi tên gelek gelek tade li van devera kirin û bele sakin çend alem carekî ziviriya ji xwe çend çend vê deverê hiş mentaqa xwe dikin, hiş devera xwe dikin ya me divêt harîkar ji xêr derişkin bo mentaqa me. Mezarê Pîrbûk dihête hejmartin ku kevintirîn mezar li sinorê nahiya Behşîqa ji layê çekdarên DAIŞ ve mezarê Pîrbû bû, 20 mezargehên dî yên Êzdiyan hatine sotin û wêrankirin. Belê îro bi rêwresmekê taybet mezargehê Pîrbûk hate vekirin. Kawa Omer Dengê Amerîka, Deşta Mûsil.